Ewilkî silav û hurmetê xwe ji seroketî ji ê heps û zîndana re ê serê çol û çiya re bi tûma gelê Kurdê şereflî û namûslî re ez ji wa re rê dikim. Em bona barişê em barişa xwe jî em zû ne dereng ji bo barişê dixwazin. Vê zulm û zora li ser zarokê me li ser seroketiya me ser me tevdî. Ew em ne Kurdê berê ne, ew Kurdê go bêje wala bi girtinê û bi kuştinê bitirsin, ew çûyî nema tirs heyî. Heta kî derê wê bike ji Xwedê hey ti carî ew pişta me bi îzna Xwedê û pêxember danaynê û heta demla xwîna me hebe em ê du barişa xwe denê û barişa me jî înşallah bi qeweta Xwedê zû ne dereng em ê bi ser kevin. Û her bêjî serokatî rê û di gelîtiya bira û ji bona ku ew wexta îro Kurd got destê xwe hemî bidin hev ti kes nikarî pişta wa deynê. Em Kurd înşallah em ê bibin yek jî û zaten dibêje her çarperçê Kurdistanê ku nebûna yek. Ji xwe Sûrî net sekinandin û wê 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 koka digo em ê koka Kurda biqelînin. Înşallah bi qeweta Xwedê ti carî ti carî nabin ku koka me biqelînin û em yek ew yekî bikujin dehal dewsê radibê û em ti carî natirsin û wê biratiya gela çêbibe ê Sûrî jî her çar perçeyê Kurdistanê jî her bêjî serketina Kurd û Kurdistanê. Çi ser milê me hebe em ê bikin. Û heta ji me were em mijara xwe dewam bikin. Hûnê çê nabe. Gerek em herê hevdu re qise kê, hev re ceh hev rûnê, destê xwe bide hev bariş çê bê. Wek dinê bariş çê nabe. Gerek em herê bi xwînê bariş çê nabe. Aliyek divê bariş, aliyek dê lê dixe ku wer nabe ku. Wer nabe. Destê xwe bidin hevdu, tev bi hevdu re rabin, dî kur eskere jî, gerîla jî, ê polîsa jî tev bi hevdu re rabin. Bi hevdu re ranebin çê nabe bariş. Em silahetê û edaletê dixwazin. Em barişê dixwazin. Xwedê xweşikê bêxtê. Xwedê silahetê edaletê bêxtê înşellah. Xwedê me ser bêxe. Em ji bo serokê xwe hatine vê dê. Em heta soxî em serokê xwe re ne. Bariş berxwedan jiyan e. Em berxwe bidin înşellah barişê çêbe. Bi hevatinê bira xêr rabe. Ev xîna rijî dî bes êdî. Vallahi bariya me partiya me tê serkê me. Devletê zor dike. Çima ne adım navêjin. Piştî bêr dê bê dirustî nake. Gelek ceza vê bêne berdan. Gelek serok derkeve. Xwedê bike zûka bariş be wekheviye dixwazî. Me de Rojava zûka ser bikeve. Ev baskî her ser Rojava jî rabe. Û ev dayê Kobanê jî veve, Koban jî êdî bibe ev yardim de biçe em miletê hejî ji van tengiya de derkeve. Ji gelê Ereb heye heqiye ez yanî em hemî dest bidî hev û em bêjî bariş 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 ne ferqa Ereba ne ya Elewiya ne ya Misilmana ne ya êdî em nayê bi yê Tirka jî bi tûnê helqê me em bêjî hemî em destê xwe bidî hev em Barişî bê, xweşîk bê dinyayê û me xêr û xweşî divê me di serokê me ji şû de derkeve azad bibe û me divê bi tûmê hevçiyên me derkevin hemî azad bibine û şertên me ewîdiyên me bên cihê xwe ezmanê me serbest bibe kîmlika me serbest bibe em jî wey dinya alemê serbest bibî em jî wey dinya alemê xwe nas bikî em şikir Xwedê Teala ji kem Kurd dane em şikir ji Kurdîtiya xwe şikir em memnûnî em şikir ji Xwedê re ji ezmanê xwe memnûnî me dê xelî jî yanî ev dewletên yabancî jî Tirk jî me dê ezmanê me jî qebûl bikin ew silamên dinyayê serokê xwe re jî rê dikîne. Aşitî, aşitî ancak ku em tev yek bin, em destê xwe bidin hevdu, em li ser piya bin aşitî ancak wisa bê. Îro mesela ew tiştê ku hat kirinê derheq miletê Kurd e ku xelaskirina wan geriya ji bo xatirê yekîbûnê dinyayê de dinyayê me qebûl kir dostê me me qebûl kirin. Îro me qebûl kir. Yani tiştê ku di eleyê me de ba îro di eleyê wan de çêdiye di lehiyê me de ye. Lehiyê me de ye. Ev aşitî herêkê bi yekîtiyê dibe, bi rêberê gelê me dibe. Rêberê gelê me wexta ku em xwe. Nîşan bidin, em destek bidin, em li ser piyê xwe bin. Ew ê hevalê jî ji me cesaret bisînî, ê ku me yûretmîş de ew ê jî ji me cesaret bisînî. Saleke ku şirejekî başlamış kiriye, hê tiştî ti adimekî nadiye avêtin, tiştê ku avêtiye ne. Gelê Kurd avêtiye, rêberê me bi pê avêtiye. Ewan tiştî nekiriye. Îro îro toplantî hatiye kirin, heta îro tiştî tune. Nezan îro pê de eger ku tiştî bikin baş e yani. Fakat meriv güvenê nadin merva yani meriv wan güvenmiş tabi. Divê de rêkê dest bi sürecê kirine güvenmişî başka ciyadır. Wisa dibe qetliamê dike dibe yani. Xelqekî tu qetliam dikî. Xelqê Kurd ne teror e. Ku teroriyê estirmîş ke way li ortê ne. Destê wan bi kê re ye? Ew kê yanî terorê estirmîş ke li ser xelqê li ser vî xelqê li ser vî xelqê anê kê belî ye li ortê ye. Ê wela ên em dixwazin ku cidî be birayê Xwedê înşallah em dên cidî be. Fakat meriv nizane yanî her an için çawa dibe em nizane. Yani güvena me yani güven Nadin berva em pê wan güvenmiş nabin. Tiştê ku avêtiye ortê ew paradigma ku avêtiye ortê ew e ji bona ku bitûnê bitûnê xelqê di binê çatîkê de yanî bi zimanê xwe bi irqa xwe bi kişîliga xwe bi ewa xwe yanî yaşamış bibe. Her kes bi zimanê xwe yanî yaşamış bibe. Suryanî hene, Ermenî hene, Elewî hene, Ereb hene, Kurd hene. Yani tamam bi hev re hetanî îro jiyane, ji îro pê ve jî yani tiştê ku başkan avêtiye ortê vê vê paradigmayê yani ancak yaşamış ve.